Tirkiye dixwaze li hemberî Rojavayê Kurdistanê operasyona çaremîn bike. Rayadarên Tirkiyeyê di destpêkirina operasyoneke nû de rijd bûn. Lê piştî hevdîtina bi Serokê Amerîkayê Joe Biden re, gotinên Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan nerin bûn. Şîrûvekarê siyasî Canu Amedê got, Tirkiye ji destpêka şerê Sûrî ve dixwaze bi xewnên Osmaniyeke nû bi alîkariya cihadîstan sînorên xwe fireh bike. Lê dema vê yekê dike jî, Kurdan ji cû howarê wan dike. Rusya, Suriye, yani em karin bêjin beşekî Kurdan ki bi taybetî PKK, Kandîlê, vana bi hev re dixwazin Kurd bi rejimê re bi behs re li hev bikin. Tirkiye dixwaze başûrê Rojavayê Kurdistanê heremek bike bin kontrola xwe lê Kurdên din yani beşê jê jî bi rejimê re vegirê de li wir statûyek çênebe. Li gorî nirxandina şîrûvekarên siyasî, operasyoneke nû ya Tirkiyeyê dê ne di berjewendiyên Amerîkayê û Rûsyayê de be. Lê belê, her du zilhêz jî dê li rewşê binêrin û li gorî wê biryara xwe bidin. Şîrûvekar tînin zimên ku Rûsya li beramberî Îdlibê dibe ku ji bo Tirkiyeyê gulupa kesk pêxe. Lê operasyoneke nû dê dîsa pêwendiyên Tirkiye û Amerîkayê alûz bike. Pêşaveyekê bigiriya we. Cîgerê Serokê Giştî yê Partiya Sosyalîst a Kurdistanê Bayram Bozyal got, Tirkiye di siyaseta navxa û derve de ji aliyê siyasî û aborî ve di nava qeyraneke mezin de ye û li riyekê digerê. Lê belê, ev rê ne operasyoneke nû ye. Türkiye hem ondurda hem derveda hem aliyê aborî hem aliyê siyasî hem aliyê dîplomasî di nava krîzeke mezin de ye. Marî dikare bêje ku ev siyaseta hikûmeta Tirk bi tevahî xitimiye. û êdî dawiya wî xuya ye wek herkes jî dibîne. Hikûmet dixwaze serîda vê rojevê biguhîrîne û emrê xwe dirêj bike. Yek jê mesele ew e, ji bo wî dixwaze bala xelkê ji meselê hundir, meselê nan, azadiyê, demokrasiyê wergerîne meselê derve. Ji destpêkirina şerê navxwayê Sûrî ve Tirkiye sê caran êriş bir ser Rojavayê Kurdistanê. Di 2016 de operasyona Mertalê Firadê, 2018 de Çiqilê Zeytûnê û 2019 de jî Kanî Aştiyê encam da. Li Cerablos, Efrîn, Serêkaniyê, Girespî bicih bû. Tirkiye vê carê dixwaze li herêmên Til Temer, Til Rifat, Eyn Îsa û min bicih bibe ku bandora Îran û Rûsyayê li ser van herêman heye. Gelo dê Tirkiye operasyoneke nû bike anna, bersiva vê pirsê bi helbesta Rûsya û Amerîkayê ve girêdayî ye. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.